Merheba ji we re, hûn bi xêr hatin kardeşler Simse ev çi ye? Erê îro duşem e lê ez ê vê vîdeoyê bi navê civatên yekşemê parve bikim. Doh o na îro ne duşem e îro sêşem e. Wext çi zû diçe wa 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 wa. Wext zaf zû diçe. Roja yekşemê min xwest, min dil hebû, min dil hebû ez vîdeoyekê çêkim. Lê nizanim çima min kir û nekir, min kir û nekir, min nikarî vîdeoyekê bigirim. Û îro pir karê min tune ye, sêşem e. Û xesûya min ji min re mesaj avêt, got êvarê werin cem me em ê lehmacûna bixwin. Min got okey heke karê şîvê jî tune bê ez dikarim îro vîdeoyê çêkim. Vîdeoya civatê yekşemê. So îro sêşem e lê ez ê vê vîdeoyê bi navê civatê yekşemê parve bikim. Efû bikin, forgive me. Erê belkî hin ji we li hêviya Vîdeoyê bûn nizanim lê îro va ez li vir im. Îro sêşeme 21ê hûh Nîsanê ye 21ê Nîsanê û vê sibehê ez zû rabûm min alarma xwe ji bo saet heşta eyar kiribû setit set net setit set eyar kiribû lê Ez zûtir rabûm ji ber ku îro tavik bû û odeya me ya razanê yên cihê ku ez lê radizim cihê balîfê min tavê dibîne gelekî xweş e û ez pir hez dikim dema ku tîrêjên rojê li rûyê min dixin. Erê ez zû rabûm saet heft bû saet heft bû ez rabûm ez pişekî çûm û hatim paşê saet bû heşt û nîv. Dersa min hebû. Dersa min di saet heşt û nîvan de bû lê min ji xwendekarê xwe re nivîsî min got ez zû şiyar bûm heke tu bixwazî em deh deqe zûtir çêkin ji bo tu dereng nemînî karê xwe. Min zanîbû piştî derse wê biçe karê xwe. Welhasil di saet 8 û 20 deqeyan de me dersa xwe çêkir. Li gorî min 8 û 20 li gorî wî 7 û 20 deqe bû. Huh piştî dersê ez çûm meşê. Vê sibê hewa pir xweş bû. Tavik bû, germ bû lê niha baran dibare. Niha baran dibare, niha piçekî sar e. Û doh, doh roja duşemê, bîstê Nîsanê. Ya Rebî, ya Rebî, maşallah, maşallah. Çiqas baran hat, çiqas baran barî. Ji nîvê şevê dest pê kir heta êvarê jî baran dibarî va dîsa dibarê. Îsal Mêrdîn nizanim çima halo bû lê gelekî xweş bû ez pir razî me. Ji ber ku di jiyana xwe de cara pêşî doh min li parkê kivark dîtin, kumik dîtin, mushrooms. Belkî ez foto deynim vir. Erê hûn bibêjin te çawa heta niha kumik nedîtine? Ez Stenbolê mezin bûm. Taxa me hemû avahî bûn. Park hebûn lê min kivark nedîtibûn. Û li Rûsyayê jî kivark hene lê min qet bala xwe nedabû wan, nizanim. Lê doh min kivark dîtin pir xweşik bûn, pir xweşik bûn. Erê doh sibehê jî park pir xweş bû lê piştî nîvro yanî piştî ku ez vegeriyam baranê dest pê kir. Îro jî park pir xweş bû lê niha baran dibarê. Piştî parkê ez çûm cem terziya me, terziyeke malbata mêrê min heye, xesûya min her tim diçe cem wê terzî, tailor, okey, cilan didirû. Ez çûm cem wê terziyê, jinikeke pir şêrîn e, ez ji wê pir hez dikim. Eynî wek diya min e, like my mom. Erê, ez çûm cem wê, pantorê mêrê min hebûn û hin pantorên min hebûn, wê kurt kirin, nizam tişt kirin, tamîr, fîksî, tamîr hebû. Wê çêkirin, wê Çend roj berê çêkiribûn lê ji ber baranê, ji ber nizanim ji ber karê xwe min nikarî biçim. Vê sibehê ez çûm min ew stendin, I got them. Û piştî terzî ez çûm marketê. Min çi kirîn? Min gwîz kirîn, gwîz. Min behîv kirîn, almonds. Min pakêtek çikolat kirîn. Çikolata tehl, bitter. Û piştî û çi dî? Min zeytûn kirîn. Ez ji zeytûna pir hez dikim. Ya Rebî, ya Rebî, ya Rebî. Zeytûnê reş. Malbata mêrê min yanî xezûrê min, xesûya min û dişa min xwişka mêrê min ew ji zeytûnê piçûk kesk hez dikin. Okay? Ji ber ku li Mêrdînê ew zeytûn hene piçûk in, kesk in, ew bi xwe çêdikin. Dişikînin, ava şor lê dikin etc. Lê ez ji ber ku li Stenbolê mezin bûm ez bi zeytûnê reş yê mezin mezin bûm. Kêfa min pir ji wan e tê. Ay zeytûnê reş. Dema ku li ser taşteya min zeytûn nîn min ez dibêjim tiştek kêm e. Something is missing. Tiştek kêm e. Welhasil min pakêtek zeytûn jî kirî. Pakêtek zeytûn. Û ez hatim malê di rê de min ji mêrê xwe re nivîsî min got ez têm malê tu tişkî dixwazî do you want anything? Wî got min piçek penîr xwar nan xwar ez ê derkevim ji ber ku mêvanên min li hêviya min in guests are waiting. Dema ku ez dihatim malê ew jî derdiket me hev min ew dît wî ez nedîtim he didn't see me wî ez nedîtim. Ez hatim malê min taştê ji xwe re amade kir. Taşteyeke xweş. Û wê demê saet 10:30 bû û ez pir birçî bûbûm. Yanî ez dizanim birçîbûn çi ye. Lê dema ku tu ducanî yî when you are pregnant birçîbûn it's crazy. Erê ecêb bû min. Got ez îdare nakim I can not handle it. Min tiştin xwarin gwîz behîv lê erê min taştê çêkir. Û min xwar û dema ku maşallah baranê ez dixwazim şanî we bikim bisekinin. Bisekinin bisekinin hûn ê baranê bibînin. La la la. Nizanim hûn dibînin. Û dengê baranê gelekî xweş e. Ya Rebbî ya Rebbî. Xwezî her bihar Xwezî her bihar ev qas baran bihata. Binem ev balkona me ye. Nizanim hûn dibînin lê. Û ev ne baran e. Ev zîpik e zîpik zîpik or teyrok it has two names. Yani hail. Wow. Binere. Wow, wow, ev teyrok e. Oh my gosh. Teyrok ne baş e. Teyrok ji bo baxçeyan qet ne baş e. Zîpik is not good at all. Ne baş e. Welhasil. Wow, pir dibarê. Oops, my belly. Zikê min. Oy. Evet. Welhasil. Min taştê xwar, min taştê xwar û dema min taştê xwar min telefonî bavê xwe kir. Bavê min jî min gotibû we, you know. Bavê min li Stenbolê ye. Ji bo apê min, apekî min nexweş e. Lê sibê ew ê vegerin. Apê min dixwaze vegerê gundê xwe. Belkî ji bo cara dawî he wants to see the village. Nizanim. Erê ew sibê tên bavê min tê, apê min tê, jina pa min tê, my uncle's wife. Pismamê min tê, gur kurekî apê min, pismamekî min tê, gelek kurên wî hene. Û bûkeke wî tê, one of his sister-in-law. Pênc kes tên. Sibehê pir zû tên Mêrdînê. Mêrê min ê herê wan ji balafirgehê bistîne. Balafirgeh gelekî nêzîkî mala me ye. Û ew ê werin cem me taştê bixwin. Piştî taştê jî lazim e mêrê min wan bibe gund. He, my husband will take them to the village. Mêrê min ê wan bibe gund. Erê û îro wilo bû. Îro halo bû. Xewa min. Ji ber ku ez zû rabûm. Erê welhasil ev roj çawa derbas dibin? Ev roj pir mijûl derbas nabin. Pir mijûl derbas nabin ji ber ku dersên min ên komî, my group lessons, hefteya çûyî xilas in. Maşallah çawa baran tê. Carnan ez û mêrê xwe em henekan dikin we are just we are we are making jokes we joke. Or we are kidding nizanim. Em henekan dikin. Em dibêjin îsal gelek baran barî, gelek berf barî. Divê em navê kurê xwe bikin Baran. We should name him Baran. Ji ber ku îsal gelek baran bariye. Na na em nabêjin Baran ji ber ku gelek baran hene. Navê Baran pir xweş e, pir xweş e ez pir hez dikim. Û gelek baran hene û kurê birayê min jî Baran e. Yanî di malbata min de baranek heye. Baranekî din ne lazim e. Yek bes e, yek bes e. Û min dixwest çi ji we re bibêjim. Çend meh berê, çend meh berê xwende ne xwendekarekî min lê şopînerekî min, one of my followers. Wî ji min re got, wî got silav mamo peyam şand. Ma silav mamoste Gulê ez têm Mêrdînê û ez dixwazim bi te re çayekê vexwim, qehweyekê vexwim û ez dixwazim ji bo te diyariyekê bibînim. Lê ez nizanim çi bînim, I don't know what to bring for you. Min jî got ez ducanî me, I am pregnant. Ez ez ji bo zarokê xwe dixwazim pirtûkên îngilîzî kom bikim. Like together English children books. Wî got okey ez ê ji xwişka xwe bipirsim, hevalên xwe bipirsim, ez ê ji bo kurê te pirtûkên xweş bînim. Û mehek berê me hev dît, we met. Navê wî Kevin e. Pir şêrîn bû, pir şêrîn bû. Kevin ji Amerîkayê hat û ji min re pirtûkên îngilîzî anîbûn. Ez dixwazim wan şanî we bikim. Em binerin Kevin ji min re çi aniye. Pirtûkên zarokan jî di pirtûkxaneya min de bûn, li jêr bûn. Lê piştî ku ez hatim odeya xwe û piştî ku min odeyek ji bo Bebo çêkir, min got ne lazim e ez pirtûkên wî li cem xwe bihêlim. Okay? Û min biryar da pirtûkên wî bixim dolaba wî. So refek pirtûkên wî hene. Ez binerim Kevin ji me re çi anîbû. Deqe. Erê yek ji wan pirtûkan. Okay. Yek ji wan pirtûkan çi bû? Ev bû Kurdish Culture Coloring Book ji bo mezinan lê belkî pêş de kurê me vê boyax bike yek ev e û ya din çi bû ev bû bawerim ev jî Who You Were Made To Be nizanim ev pirtûk pirtûkeke pir şêrîn e pir şêrîn e li rûpel tê de hene rengîn e Pir xweşik e, pir xweşik e. Ev didu û bi sekinin yeke din jiyanî bû. Yek ji wan oy înşallah telefona min nekeve. I hope it doesn't fall. Ah, neket. Okay, pirtûka din jî ev e. Navê pirtûkê çi ye? Our Little Adventures. Sê pirtûk hene, sê pirtûk pir şêrîn in. So sweet, pir şêrîn in. Û wilo we fêm kir, pir xweşik in, pir xweşik in. Erê ev pirtûk Kevin yeke din jî anîbû. Bisekinin, ez wê jî bibînim. Ew jî pirtûkeke gelekî navdar e, very popular book. Ew pirtûk li her derê heye. Û ew jî li ev jî Navê wê Brown Bear, Brown Bear, what do you see? Brown Bear, Brown Bear, what do you see? Erê yanî hirça qehweyî, hirça qehweyî tu çi dibînî? What do you see? Ev ev jî yek ji wan pirtûkan e. Yeke din jî hebû. Deqayekî navê wê pirtûkê çi bû? Where is the spot? Hevayê min dît. Tamam min dît, min dît, min dît, min dît. Bir sekund. Ops. Erê ew jî vaye navê pirtûkê Where is the spot? Ev jî kûçikek li cewrikê xwe digere. Dog is looking for the puppy. His, uh, its puppy. Dibin li vir wilo ev radibe. Gelekî xweşik ev pirtûk. Erê ev pirtûkên me yên pêşî yên îngilîzî ne ji bo bebekê me. Îşela em ê zêdetir bikin ji ber ku ez ji her kesî pirtûkan dixwazim. Li li vir li Bakurê Kurdistanê mixabin û mixabin pirtûkên îngilîzî pir biha ne. Ez naxwazim gelek pere bidim pirtûkên îngilîzî. Erê û dema ku kesek tê Kurdistanê ez dibêjim ez dibêjim hûn dikarin ji min re pirtûkan bînin. Second hand an jî nizam destê duyem an jî yên yên nû ferq nake doesn't matter. Ez dixwazim. Û doh birayê min ji birayê xwe re nivîsî, birayekî min ê piçûk li Amerîkayê ye. Min got ji bo min pirtûkên îngilîzî kom bike, wî got temam. Û xwendekareke min e din heye Elîş, ez dizanim ew ê li vê vîdeoyê temaşe bike. Elîş jî niha hatiye Rihayê. Wê jî ji min re pirtûkên îngilîzî anîn. Erê gelek pirtûkên me yên îngilîzî çêdibin. Ez bi kelecanî li hêviya wan rojan im ku ez ê ji kurê xwe re pirtûkên îngilîzî, kurdî, pirtûkan bixwînim. Erê, bi kelecanî, bi kelecanî. Erê, welhasil hûh westiyam. Mesele ev e. Ha, xewa min tê. Piçekî rakevim çi xweş dibe. Erê, û çî dî ez behsa çî bikim. A, ez bavê xwe re peyivîm sibehê. Xweş bû, baş bû, baş xuya dikir. Û birayekî min ê piçûk nezewicî li Stenbolê ye. Ew û bavê min niha bi hev re dimînin. Ew birayê min li mala me ya Stenbolê dimîne. Dema ku bavê min diçe Stenbolê, bavê min jî li wê malê dimîne. Her du bi hev re dimînin niha. Û bavê min got Em jê re dibêjin Hemed. Hemed birayê min. Hemed got Hemed gotiye ez ê eydê cejnê herim gund. Like I will be in the village during the cejn eyd. Min got baş e gelekî baş e ji ber ku xwîşka min Leyla jî tê û heke birayê min were dema ku vegeriyan ew ê alîkariya hev bikin. Xwîşka min weke min gelekî hûrik e. We are very Small women, okay? We are like em dibêjin petite, petite. Em petite in, em hûrik in, hûrik. Em, em ne gelekî dirêj in, em ne gelekî qelew in. Û xwişka min ji min jî petîttir e, ji min jî hûriktir e. Û ez dizanim ji bo wê ji bo wê rak ji bo wê rakirina kurê wê pirçekî zor e ji ber ku Robîn kurê wê Niha 5 mehî ye, 5 months old û 7 kîlo ye. Û xwişka min min got piçûk e ew nikare gelekî Robîn rake hilgire û birayê min ê alîkariya wê bike ew baş e. Û bavê min jî kêfxweş bû ji ber ku ew ez dizanim ew naxwaze cejnê li gund bi tenê pîroz bike. Bi birayê min, bi xwişkê min îşela belkî ez jî herim. Hek ez ne gelekî giran bim, if I don't feel very heavy then yani piştî mehekê û zêdetir. Em belkî em jî herin gund. Bavê min kêfxweş e ku zarokên wî ê serdana wî bikin dema cejnê ji ber ku mirovên pîr yanî mirovên wek bavê min Dema cejnan, dema eydan dixwazin derdora wan mirov hebin. Zarok hebin, keç hebin, kur hebin, yên piçûk hebin, yên mezin hebin. Ew naxwazin bi tenê derbas bikin. Ew baş hîs nakin. Bavê min jî ji ber wê dixwaze bi zarokan re pîroz bike û ez kêfxweş im ku xwîşka min û birayê min ê werin Mêrdîn ay ez gelekî westiya enerjiya min nemaye. Biborin. Lê divê hûn tiştekî nebêjin ji ber ku ez bi halekî me ez ducanî me. Ay pir komîk e. Dema ku tu ducanî yî tu dikarî her tiştî bikî. You can do anything. Tu kes nikare tiştekî bibêje. No one can say anything. Tu dikarî gelekî bixwî, gelekî rakevî, gelekî gazinan bikî, complain a lot. Tu kes nikare tiştekî bibêje. Xweş e. Xweş e lê zor e. Ew nibê zikê min bebo. Bebo em li hêviya te ne. We are waiting for you. Şopînerên min jî li hêviya te ne. Ew jî dixwazin te bibînin. Em meraq dikin tu dişipê kî, çavê te çawa ne, porê te çi reng e, pozê te çawa ye. Hûriko erê civata yekşemê li vir xilas. Civata sêşemê ye lê ez ê bibêjim çima oy li vir oy şeytan. Û erê pihînin wî diêşînin. The kicks are hurting now. Erê spas ji bo temaşekirinê ez hêvî dikim we ji vê civata min a beredayî kêf stendibe li xwe baş binerin heta civateke din bi xatirê we.